بله تماشیوان هیجا و هون بخیراتن بشه کینو یا بینامیا مت هفناس بیروجی ده بشه میا ایروده امی به کلاودیا واسکس کو جنی که جوانجو هندوراس باخوین کلاودیا انداما کوپینه کو کنسر گلن خوچی ده هندوراس و کوپین ده سال 1997 hat avakerin و یک کسایتن بنافو دنگ ج کوپین کوتینا سین بتا کاسرس بو بتا کاسرس جنی که شورش گره و ده همان dem de aktiviste ekologike ko de sala do heza chanstiende hat bekratel keren de heft pevina meya irode emi be Claudia de sen rauscha genande Honduras u betaibeti ji galilenka ko yekje geln khoji en herimesen u herise de kotenas grinde Honduras emi de servan micharen baachwin de haman dem de khoasen tekoshino giana beta casares chinas bekin bele emi na ha vi heft pevin binen de sekranen we. Saludos, queridísimas compañeras. Mi nombre es Claudia Vázquez. Slav kuşkenim niyen heja. Navim Claudia Vázquez ez endama kopen yani konser rexsinin civakiw xwacihi li Hondrosê me. Rexisname di sala 1993 wekî bersiva xwastekên civakê û bi taybetî gelê Lankaya hatiye avakirin. Armanca me rexisinkirina civakê li dijî serdestî, nijadperestî, dagirkeriya axê û binpêkirina mafên kolektiv ku bi sed salan li Hondrosê têne meşandine. Kopen bi hêza gelên xwecihî, pêşengên civakê û parazvanên mafên mirovan di nava wan de bi taybetî berta karserestê nasîn hatiye avakirin. Wan û gelek kesên din giringiya avakirina rexistinekê bi vî awayî fêm kirin. Ku ew rexistin bikar bi hemû têkoşînên gelên cuda bi taybetî jî gelê Lenka li welatê me an ku li Hondrosê bi awakê hevpar bimeşîne. Piştîvê Kopen bu rexistinekê ku hem di aliyê netewî û hem jî di aliyê navnetewî wekî mînak tê dîtin û ku têkoşîna mafên gelên xwecihî û têkoşîna edaleta civakî di nava xwe de dihewîne. û em di têkoşîna xwe de giringî didin parastina axê ji ber ku av daristan û çemên me bi awakê kûr bi kokên me re girêdayîne hebûna gelê me misûger dikin. Di heman demê de em perwerdeya siyasî û civakî jî bi rexistin dikin. Ji bo ku em rexistinbûna xwe xurt bikin û ji bo bikaribin parastina mafên jinan bikin û ji bo jiyana ku bingêha xwe ji hevgirtin û rêzgirtin li hemberî dayîka xwezayê digere em pêş bixin kar dikin. Dentro del país, bueno, en nuestro país Honduras. Têkoşîna Kopen ne tenê têkoşînekê hawirdor parêz e. Ew di heman demê de têkoşînek di dijî serdestiya dîrokî ku xwe bi taybetî jî di desteserkirina axa gelên xwecihî û cotkaran de nîşan dide. Em jiyana gelan û di heman demê de mafên wan ku ew bi rûmet li ser axa xwe dijîn bê ku şîrket li ser wan zext bikin û jiyana wan bixin di nava xeteriyê de diparêzin. Ji ber bêyekî gelek giring e ku em rexisinkirîne û bingeha rexistina me jî di nava civakên cuda de heye. Divê em rexisinkirî bin û pêşengtiya têkoşîna parastina av û welatê xwe bikin. Dema ku em civakê bi rexistin dikin, em hem li dijî newekheviya di nava civakê de tedikoşin, hem jî alternatîfan ava dikin, ev alternatîfane jî ji gel û endamên civakê bi xwe tê avakirin. Em wekî jin û bi taybetî wekî jinên ciwan di van xebatan de bi rola pêşengtî radibin. Ez bi têkoşîna hevala me berta û parazvanên din yên jiyanê bandor bûm û ez di heman demê de bi awakê kûr bi çanda dapîr û baperên me ve jî girêdayî me. Tanto dentro de esto también el fortalecimiento. Saya perwerde xebatên rêxistinî ku em wek rêxistina Kopen bi gelê Lankara bi gelê berta Karseres û bi giştî bi gelê Hondrosê ra dimeşînin, ez îro li vir im û dikarim di vê kelê de biaxivim û xebatên me parve bikim. Gelo rauscha genande Honduras çawa ya? Bueno, una de las situaciones de las mujeres en Honduras Jin li Hondrosê bi berdamî rastî zor û zehmetiyan tên. Rastiya jinan wisa ku ew bi tundî, biçûk dîtin û newekheviya aborî re bi rûbirû dimînin. Ji bo jinan gelek astengî hene. Mînak pêşiya xwegihandinê wan, karkirina wan, perwerde û beşdarbûna di qada siyasetê û qadên din yên jiyanê de gelek astengî hene. Di heman demê de em dizanin ku ewlehiya jinankiyê me û ew bi tundiyê re rûbirû dimînin. Her roj xuşkên me tên qetilkirin û parazvanên jin ku axa me diparêzin tên kriminalîzekirin. Amerê tundiya li dijî jinan gelek bilind e û di van salên dewde bi hezaran jin hatin kuştin. Criminalizando también a defensoras que están cuidando el territorio.
روشا جنین خواجهی گلک جاران هین زحمت تره جبر کو او هم جبر جنن هم جبر خواجهینه راستی جداکاری و توندیتین. او نه تنه جبر کو جنن راستی جداکاریتین. به همان دمه داجی او جبر کو اندامن گلین خواجهینه لدربی جواکتین هشتنو دالی دیروکی داجی بندست بون. و جبوه که دما کو وانجنا دنگ خو بلند کنو تدکوشن او هم لدیجی فقیرتون نجات پرستی هم جی لدیجی گفان کلوان تنه خوارن خود پاریزن. جبر کو او وکی جنین خواجهین خاکا خود پاریزن جبو مافین خود تدکوشن. جن به تکوشن خو هیزا خویا رقصن کنه جواکی و برخودان نشاندان. روحه که وانی تکوشر هیا و بون پیشنگن تبگرن جواکی تکوشن اکولوژیک و جبو مافین مروان. و دگلک گلان دا ام دبینن کو جن هر تم بیواجون جواکی بری ببرن و دیل آخ و خزا خود درکتن از منو زانبنا دابیر باپرین خو به بردامی وگوتنو به همان دمه دا بینابر جبو عدالت و جبو رومت تکوشیان. د جواکا مده خوشکین ما جما حال قرکیو جیان مده پاریزن چوکین بچوک خودی دیگنو ده همان دمه دا بیشنگین تکوشینینه. Tu de kaj mere barsa gen khwaji lo Honduras u betaibatiji galilenka u dirokawi buki. Bueno, un poco hablando también desde los pueblos indígenas en Honduras y especialmente pues desde el pueblo Lenca. از بحثا گلین خواجهین هندوراسی و بتایبتیجی گلی لنکا بکیم. دیروکا گلین خواجهین هندوراس دیروکه که دور و دریش 1000 سالانه. یک جی گلین خواجهی هندوراس گلی لنکایه کو وکی یک جی گلین هری مزن و گرین که هندوراسی تدیتن. و دیروکا وانده برخوادانه که مزن نتیجی داگر کری و متینگری و دست آویتنا آخا گلین خواجهی هیه. بیشتو کن بنتینگر هاتن گلین خواجهی راستی سردستی و بمپیکن و مافن هاتن. اما آخر ما جدست وان هات بو گرتن و شیواز وانین ریخسنی ین که نشوب به تمامی هاتن بلاف کرن. رخم وان تشتن وان قریبون پرچین اساسی ناسنامین خو چانده خو معنویاتین خو از من از صدان سالان بپاریزن. دروجه ما ایرو در رخم که مافین نتوی و ناو نتوی هنه و مافین گلین خواجهی ناز دکن هنجی زحمتی بردام دکن. Procesos de explotación, también la pérdida total de los territorios, procesos de... دوی چارچوبه ده گلین خواجهی هیچ به زحمتیان را رو دمینن بیفچون انگریده آخر دوام دکن آخوان نای ناس کرن شرکتین نامنتوی بیکو به گلین خواجهی را باغن پروژه این داگر کرن آبوریه لسر آخین وان دادن دست بکرن. چند رخصین حقوقی جی دیار کرن کو گلک مافین وانین حقوقی هیا لیجی آلیم وان شرکتین داگر کر و نای ناس کرن. بطایبتی مافین جبو پراسنا آخی و جبو تهلیبونا گلین خواجهی دبریارن کو باندور لسر جیانا وان دکن دا تیم بن پیکرن. امنها جار گدن دبینن کو حکومت هایی مافین جبو برجمندین شرکتین پیشه سازی ده پاریزه پیشتخن. اف بریارانه باندوره که گلک خراب لسر گل رخستنان و تکوشنه وان جبو آخوان دکه. جداکاری بردام دکه. بطایبتی جی هرمن کو دولمندین بن ارت لزیده زخت و داگر کرنج زیده دبه. هر روش حوالین مدینه کریمینالیزه کرن و هر روش آخامت تفروتن. Gelo de tekushinaouede tekli de nafbera khwezai u jin chawote diten. Bueno, decir verdad que la relación entre el territorio... براستی تکلیه جنو خوزای جبومه پرچه کی تکوشنیه. ولاتی ما جبومن نه بتنه پرچه کی آخه. لعف جهه کو جیانه ما یا کومنالی چه دبو جهه اولیتن دیتن جهه کو چم دهرکن زانبونا مزنین ما دیو بابین ما دیو گوتن ناسنامه ما یا کولکتیو تشه دیگره. یا گرینگ جهه کو خوزا جبومه چافکانی جیانه یو تشتکه کو ام دخوازم بپاریزن و نه چافکانی کو مروف دکاره بیسنور استثمار بکه. دنابرا ما خوزای ده تکلیه که لسر بینگی ریز هفبشی و هفسنگیه هیه جبومه پاراسنا آخ ارتمجی دی واتaya parasına ekosistemi. Di civakên wisa da ku têkiliya jin, keç, dapîr, xaltîk, xuşk û hevalên jin di dîrokê de rolekî esasî di vê têkiliyê de lîstiye, civak ji dikaribûn hebûna xwe berdewam bikin. Di dema berde parazvanê ax û tovan hebûn, yên ku avê mêze dikin hebûn. Hekîm û loqman hebûn, rûspî û aqilmendên civakê hebûn. Ev hemû di nava civakê de xwedî rol bûn. Li ser esasê zanebûnên xwe kar dikirin û nifşên nû perwerde dikirin. Ji bo zanebûnên xwe nifşên nû re bihêlin, ezmûna xwe vediguhestin.
پرانیا خو لدیجی ایرشو گفین هیزندر و جی پاراسان نرخین هفپار ارکن وان بو او ریبر جیان و تکوشنامه بون la defensa de los ecosistemas. Y es ahí que permiten también las ام وکی گل خوجی آخر نتانی وک جهکی فیزیکی دبینن جبو مجوی زدتر قدی گرینگی هکه آق جهه کتی دا جیانا جواکی شیند به جهین مین پیروز ده هوینه جم جور در دکیون زانستا کالو پیرین مده دا دی پاراستن ناسنامه میا kolektif تدا چی بویه ام لوی داری فیربون چاو خواه باش بکن چاو لاشی خواه درمان بکن و خواه در درو خواه بپاریزن ام زانستا که ام چاو جیانه بپاریزن و بردوام بکن لوی داری دخم پراتیکی زانستی لسر خوازای لسر گیاین تندرستی فیرده بن افهمو بیواجه که kolektif که دوان جهین مین هرمی بکده ام خوازا نه تنه وک ماده که دبینم که ام بیسینور استثمار بکن ام خوازا وک کوکا جیان دبینم که دوی تکلیا ما خواه بسپیر ریز و حفظنگیه جبر ویه که جی پاراسنا هرمین من جبو ما خواه دیگرینگیه که مزنه پاراسنا خوازا تی واتا پاراسنا جیانا جواکا ما همان دمی دا جن، گیج، دا پیر، مد اولین جن چالکوان و هموین دین وان دی دیروگ دا پاراسنا و تکلیه دا روله که گله که مزن لیستن پارازوانین توو آو و دارستانان بون او جبو سالان زانستا کevnar و کevنشو پاراستن و بنفشین دین را او زانست پار وکرینه دا کو جیانا کومنال دوام بکه gelek caraniyên ku ji parastina civakê re pêşengtî dikin jinin parastina li dijî êrişên bavîksalar kapitalîst û nijadperest ji ber vê ji bo me di navbera erd jin xweza da di têgihişina me de têkiliyekî pir xurt heye di tekoşina me de di tekoşina xwecihî de parastina yek ji wan hemanan tê wate parastina hemûyan mirov dikare bêje em hemû ji heman tişt hatîne çêkirin em hemû bingeha xwe ji komînê digirin Tu dikaj ji me re baxsa jiyan û têkoşîna Berta Cáceres bikî û di heman demê de agahî nû ku di derbarê qatilkirina wî de derketine çi ne? Bueno, sí, bueno, creo que desde niña pues tuve Belê, ji zarokatiya xwe ve ez hevalamayan Nemir Berta Cáceres nas dikim. Berta Cáceres rêberekî ji gelê Lankaya xwecihî bû. Her wiha parêzvana mafê mirovan, feminîst, yek ji damezrînerên rêxistina Kopenhê bû. Berta Cáceres jinikî şoreşger û aktivîsta ekolojîk bû ku ji bo parastina ax û xwezayî û mafîngelê Lenkayê têkoşiyaye. Di heman demê de Berta yek ji avakarên rêxistina Kopên bû. Berta bi têkoşîna xwe ji bo çema pîroz ya gelê Lenka Hualcakê tênasîn. Berta di sisê adarê 2016 di êrişek li ser mala xwe de hat bû qatilkirin. Di dadgehê de hat gotin ku kuştina wî ji aliyê şirketa Desa ku şirketekî hîdroelektrîkê hat bû xwestin. Di sala 2018 de heft mer ji ber kuştina Berta hatin darizandin û ceza li wan hatiye birîn. Lê malbatû hevalên Berta dibêjin ku destin dewleta Honduras jî di kuştina Berta de hebûn û vê yekî hin jî nehatiye ronîkirin. Ji ber vê yekî ew têkoşîna xwe ya adaletê didomînin. Berta Cáceres bi têkoşîna xwe ya ji bo jînge û mafîgelê xwecihî sembol û mînakek e. û doza wê bal dikişîne li ser xeteriya li ser jiyana aktivîstên jînge û gelê xwecihî ku ji bo mafî xwe tê dikoşin. Tê gotin ku ji 2010 şûnva li Hondurasê zêdetirî 150 mirov dema ax û ava xwe parastin hatin kuştin. Pues desde muy joven pues Ji emrekî pir ciwan ve berta xwe di civaka me de birêxistin kir, hemû jiyana xwe ji bo parastina herêma me veqetand. Herêmên me yên xwecihî parast. Mirov dikare bêje herza wê ya rêveberiyê xwe dispart azadiya wê. Hêza xwe ji baweriya xwe ya hundirîn û ji baweriya xwe ya bi civaka xwe û girêdanbûna xwe ya bi civaka xwe re digir. Her wiha xwedî hêzekî pir mezin ya koordînekirinê bû, têkoşîna me di asta herêmî û di asta navneteweyî de jî bi rêve dibir. Rêhevala me bersa fêm kir ku parastina çeman, parastina daristanan û parastina erdên me yekser bi parastina mafê mirovan û edaletê ve girêdayî ye. Ji bo karê xwe di asta navnetewî de hat naskirin, di sala 2025 da xelata Goldman girt ku yek ji xelatên girîngtirîn ya diqa da ekolojiyê de bû. Tevî van hemûyan tevî ku di asta navnetewî de hat naskirin, dîsa jî jiyana wê her tim di xeteriyê de bû. Ji ber karê xwe yê parazvantiyê axê bi tehdîdan re rûbijodima. Di van heraman de li ser axê ku parastiya mirata wê hîn jî zîndî ye. Rihê wê de her jinekê ku tê dikoşe ku ber xwe dide de jiyan dike.
Di kedamaya parasın û rêvebirina jiyanê de jiyan dike. Di parastina mafê gelê xwe cihî parastina xweza û jiyanê de berta îro jî zindî ye. Rêhevala me berta ji bo me semboleke mînak e, rêhevalekê ku bi civak û têkoşînê ve girêdayî ye. Her tim ji bo mafê jinan jî têkoşiya. Sedema ku ez îro wek jinekê li vir im, ber kamerayê bi were daxivim, dengê xwe bilind dikim, berta Casares e. Bêhêza ku min ji wê girt bi înisiyatîfa ku ew dida min cesaret kir ku xwe bi rêxistin bikim, cihê xwe di rêxistinekê de bigirim. Heval berta cihên perwerdeya bo jinan ava dikir. Ji ber têkoşina wê ez wek jinekê ciwan îro di civata xwe de bi rolekê pêşengtî radibim, deniya herî pêş de têbikoşim û sazên radyoyê bi rêve dibim. Ji bo me wek jin çavkaniya hêzekê mezin e. Biriya wê me fêm kir ku em wek jin xwedî hêzin. Ji ber vê yekê ew girêdanbûn, ew fêrbûn, ew mîrata rêhevala berta Casares îro di me de şîn dibe, em ê her tim bi hevdûra girêdayî bin. Em divê zanebûnê dane ku berta di hevalên me, di xwişkên me, di hemû civakê de, di hemû herêmên me de hêjî dijî. Têkoşina berta sînoran derbas kir, welatên cuda bi hevdûra girêda. Di nava têkoşina rêxistinên cuda yên bajarê Lavalyanê de yekitiyekê dida ava kirin. Qetilkirina wê di dudiyê adara 2016 da çêbû. Ev yek hem di asa netewî hem jî di asa navnetewî de bû sedema bertekek pir mezin. Di salên derbasbûyî de çend dost dihatin vekirin ku rola hinek kes û şîrketan bi qetilkirina berta Casares de lêpirsîn kirîne. Komekê pisporan dihat avakirin, di rapora xwe de eşkere kirîne ku di esasê xwe de plansaziyekî mezin hebû. Di rapora xwe de destnîşan kirîne qetilkirina berta Casares çawa dihat plankirin, koordînekirin û bicîhanîn. Em ê heta dawî hesab bixwazin, edalet bixwazin ji wan kesên ku ji qetilkirina rêhevala me berpirsiyarin. Hem em wek rêxistina kopin, hem jî rêxistinên din ev 10 salin em têkoşina xwe ya ji bo edalet hem di asa herêmî hem jî di asa navnetewî de berdewam dikin. Di encama têkoşinameya edaletê de me agahî û zanyarî girt ku çend kesên ku di kuştina pêşenga me de rol lîstin, di derbarê wan de sezaya mehkûmkirinê hatiye dayîn. Em ne tenê ji bo kesên ku yekser wê qetil kirin, ji bo yên ku vê plana qirêj çêkîrine jî derbasdar ew, em ê ranewestin heya her kes ku destê wî di vê kuştên de hene bê mehkûm kirin. Em ê heya dawî ji bo edaletê tê bikoşin. Ev dost mînakek û semboleke ji bo rîsk û xeterê ku parêzvanên mafê mirovan û aktivîstên jîngehparê spêra rûbirû dimînin. Hem em wek rêxistina kopin, hem jî malbata berta û gelek rêxistinên diniyên mafê mirovan bi berdamiyê ji bo balê bikişînin ser vê xeteriyê kar dikin. Di hilbijartînên niha çêbûn de carek din xuya bû ku em nikarin baweriya xwe bi hikûmetê re bînin. Geşedanên dawiyên li welatên cuda ji vê yekê destnîşan didin. Xuya ku ne di rojeva vê hikûmetê de ji bo berta Casares edalet pêk bînin, tu xebateke an ku plansaziyek tune ye. Gelo pêştî hilbijartên dawî rewşa siyasî li Honduras çawa hat guhet hin û bandora van guhet hinan li sergelên xwe cihî û ax û têkoşîna wan çi ye? Belê, rast e disê de ez dixwazim balê bikişin li ser vê yekê. Ev hikûmet biriya darbe hat li ser erka xwe. Ev hikûmet ji dewletekê bazirganiya narkotîkê derket û bi sextekariya hilbijartinê bi ser ket. Bi hatina vê hikûmetê, rîsk û xeteriya ji bo aktivîst, rêxistin û tevgerên civakî jî zêde bûne. Bandorekî pir mezin li ser civakê çêbû. Wek gelê xwecihî em pêşketinên siyasî ji nêz ve dişopînin. Bi taybetî yên ku herêm û mafê me eleqedar dikin. Yek ji daxwazên me yên sereke ew ku em parastina axa xew di pêvajiyên biryardayînê yên siyasî de cih bigirin. Daxwazên me yên esasî ew ku em di derbarê jiyana xwe ya hevperda û derbarê çavkaniyên xwe yên ser erd û bin erd de bi awayekî azadane xwedî biryar bin û dewlemendiya welatê xwe biparêzin. Em di vê çarçoveyê de jî daxwaz dikin ku saziyên dewletê li gor wî hevpeymanên di navbera dewlet û gelên xwecihî de tevbigerin, mafê me wek gelê xwecihî nas bikin. Ev ne tenê ji bo mafê me yê herêmên xwe derbasdar e. Di heman demê de em müsogerkirina beşdarbûna di qada siyasî û civakî de jî daxwaz dikin. Di asta abiya yala de gelê xwecihî di welatên cuda de jî bi piskirikên ji heman rengî re rûbirû dimînin, bi heman rihêberxwedanê jî radibin. Ji ber vê yekê divê em tifaqên xwe xurt bikin, di peywendî de bin, xwe koordîne bikin û van piskirikên wekî krîza avhewayê û talankirina xwezayê bi hev re çareser bikin. Ez mînakek bidim. Anha krîzekî pir mezin di herêma me de heye.
ew jî derxistina cotkaran ji herêma xwe ye. Ew cotkar tenê daxwaza bikaranîna axa xwe dikirin û ji bo vê daxwazên xwe jî bi qetlameke re rûbirû hatin. Ev yek di civakekî pir birêxisinkirî ya di herêma Toka Kolan da pêk hat, hem jin hem jî mêr li vê derê hatin kuştin. Ji bo çi? Ji ber ku tenê daxwaza mafê xwe dikirin. Dewletê jî hiç tiştek nekir. Tu bertek çê nebû, tu gav nehat avêtin. Ji bo mafê wan karkeran, werin mîsogerkirin ji bo edalet ji bo wan cotkarên ku hatine qetilkirin pêk were. Li gorî te gelek Kurd û gelê lenka di kîjan aliyên de dişibin hevdû? Los aspectos en parentesco dentro del pueblo kurdo y el pueblo lenca, pues siempre Gelek noktayên hevpariyên gelê Kurd û gelê lenka hene. Tekliya me her tim hebû ev bi danûstandin û têkoşiname ya edaletê hîn xurttir bû, ev li gorî min tiştekî gelekî giring e. Rûxmê ku bingîha wan ya jeografîk û dîrokî û çandî ji hev cuda ye, tecrübeyên hevpariyên berxwedanê û parastina wan ya nasnameyekî kolektîv van her du gelan bi hevdû re girê dide. Hem gelê Kurd hem jî gelê lenka mekanîzmên rêxistinî pêşxistin ji bo ku ew çanda xwe, şêwazî jiyana xwe, mafên wan dema ku ew bi zehmetên dîrokî re rûbirûman diparêzin. We her du gelan hêza xwe ya rêxisinkirina civakê nîşan dan û zanebûn û kevneşopiya xwe bi vî awayî zîndî hiştin. Her du gel jî xwedî zanebûnek û nêrînekî taybet a cîhanê ne û bawerî rastiyên xwe yên cuda hene. Em her du gel jî giringî didin serxebûn û beşdarbûna civakê û parastina nasnameya çandî. Beşên dîniyên jiyanê jî hevpar in. Yek ji wan jî ew e ku rola jinan wekî rolekê pir giringî tê dîtin. Hem di gelê Kurd hem ji di gelê lenka da jin ji ber zanebûna xwe xwedî rolên bingehînin. û di van mekanîzmên rêxistinî de jî parastina mafên kolektiv û avakirina alternatîfan ji bo civakê gelekî giringî tê dîtin. Di heman demê de em pir giringî didin tekoşina jinên Kurd û heyranê wan in. Di heman demê de divê em giringî bidin tekoşina Berta Cáceres, Pascual û Tabascoez û tekoşina xwişkên me li Rio Blancoyê. Zext û kriminalîzekirinekî gelek mezin li ser van jinên tekoşer heye, heya ku hevalama Berta dema çemê Xwalkarkê di parast hate kuştin. Rûxmê van zextan em wekî jinên vê herêmî îro tekoşina wan berdewam dikin, bi enerjiyekê û israrbûnekî hîn mezintir em tekoşina xwe bi tekoşina jinên Kurd re girê didin. Derfetê min çêbû ku ez wan nas bikim li ezmûn û tekoşina wan ya salan guhdar bikim. Dema min wan nas kir min dît ku ew bi ruhê xwe yê têkoşer jiyana xwe didomînin. Jinên din jî ji wan îlham û hêz digirin. Rûxmê ku ew gelek caran bi tenê dimînin jî xwe di bajar û civatên xwe de bi rêxistin dikin û têkoşina xwe didomînin. Tu bi xwe jî ciyê xwe di nava xebatin radyo de digirî. Gelo li gorî we giringiya xebatin çapmenî çi ye? Pues el ser mujer joven organizada y luchadora. Ji bo min pir giring e ku ez wekî jinekê ciwan xwe bi rêxistin dikim û roleke aktif dileyzim. Min di mekanîzmên cudayên rêxistinî û perwerdeyî de cih girt û ez niha pêşengitî dikim. Ez koordinatora çapemeniya civakî me û ez li ser radyoya komînal ya Kopen disekinim. Li vê cihê erka min ew e ku ez kar û xebedî koordîne bikim û di heman demê de jî piştgirî bidim jinan û bibim dengê kesan ku dengê wan nayê bihîstin. Em bi rêka van xebatan hem piştgirî didin gelo hem jî qewata çapemeniya civakî bihêz dikin. Em dizan ku wekî medya alternatîv ew ê her tim gef li dijî me hebin û wê hewl bidin ku pêşketinên me asteng bikin da ku em bêdeng bin. Lê ew ê tu cara sernakevin ji ber ku rêxistin, ruh, ısrarbûn û dengê me bihêz e û em ê tu carî bêdeng nebin. Em li vir an ku bi rêka radyo piştgirî didin hevdû em hevdû silav dikin, morala enerjiyê jiyana xwişkên xwe digirin. Biriya awazên me, dengê dahol û marakayan û bi stranên me ku çanda têkoşinê pêş dixe, coş û kêfxweşî dide guhdarvanên me. Em di rêya Berta Cáceres de dimeşin û em bi berdewamî kêleka gelê xwe ji bo parastina jiyan û axa xwe û ji bo rûmet û edaletê dimeşin. Em têkoşina jinên Kurd ji bo xwe wekî mînakekî giring dibînin. Têkoşina me ne bi tenê têkoşina ji bo gelên xwe cihî ye. Di heman demê de têkoşina ji bo xwezayê û ji bo pêşerojekê bi rûmet ji bo hemû nûfşên pêşiya me ye. Em dixwazin zanebûn û tecrübeyên xwe biriya radyoyên komînal belavî civakê bikin da ku em bihîztir bin. Em biriya çapemeniya civakî dengên jinan dibihîzin û didin bihîstin. De
destino para todas las generaciones. Gelo tiştek tu lixwazi li ser zêde bikî an gotinekî teriya da wî heye? No, pues decir verdad que Ez dibêjim ku divê em her tim rêxistinekirî bin, bi moral, bi israr û bêhêvî bin û vê kenê û ruhê her roj biparêzin. Em dizanin em ji bo çi tekoşîn dikin. Em wekî jin dixwazin di cîhanekê ku gef û tundî li ser menin û ku parazvanên jiyanê nayên kuştin de bijîn. Em ê li vir bin û dapîr û bapirên me hîn ji enerjiya xwe bi me re parve dikin. Em ê bi vê zanebûnê ku koka wê di beden ax û xwezaya me de ye hîn zêdetir bihêz bibin. Em zanebûna wan bi vî awayî bi deng û têkoşîna xwe bi riya çand û huner mîna helbest û stranan belav dikin. Ez mînetdar ku we ev derfet da min ku min dikare ez gotinên xwe parve bikim û li ser rastiya me biaxivim. Ez spas dikim ku we ev cih da min ku ez behsa avamina rêxistina me ku bîngeha xwe ji hêza kolektif ya civakê digere û ji bo parastina jiyan û dayika xwezayê û parastina rûmet û edaleta me tê dikoşin. Ji bo vê yekê bila têkoşîna me fireh û kolektif be, ne tenê ji bo mala me ya hevpar be, di heman demê de ji bo pêşirojekê birûmet be. Pêşirojek ku em dikarin stranê xwe azad bibêjin û li ser welatê xwe azad bimeşin ku welatê me ji aliyê cinavorên mezin ve hatine desteserkirin, em bikaribin rizgar bikin, em bikarin têkiliyên azad bi hevdûra deynin. Em dixwazin têkiliya her kesê bi hevdûra hebe, girêdanbûnekî civakî çêbe. Zarok û ciwan, jin, kal û pîr karibin bi hev re bijîn. Bi taybetî jî mirovên ku li dijî wan êriş û gefên mezin ji aliyê pergala serdest ve berxwe didin, bi hevdûra di nava têkiliyê de bin da ku hêzê bidin hevdû. Belê temaşevan hêja em hêvî dikin ku hûn bêriya vê bernameyê tiştî nû agahî nû di debara têkoşîna jinan li Abya-Yala û bi taybetî jî li Hondurasê fêr bûn. Heta bernameyekî din bi mîna nava xewxeşiyên de, bi mîna nava têkoşînê de dem baş. Vos tenés la bala, yo tengo la palabra que vive al replicarse. Vos tenés la bala, yo tengo la palabra, vos tenés la bala que muere al detonarse. Vos tenés la bala, yo tengo la palabra que vive al replicarse. Pipil, el Pocoman, el Lencal, Sutujil, el Canjobal, el Quinchi, el Quiche, el Cachiquel, Mashinka, Chorti, Itza. Mesoamérica clama, fuera de nuestra tierra ya, ni olvido ni perdón, justicia y verdad. Mesoamérica clama, fuera de nuestra tierra ya, ni olvido ni perdón. Justicia y verdad. Mesoamérica clama, fuera de nuestra tierra ya.